Wellahî cejn ciyê keyfê ye, ciyê hezkirinê ye, ciyê şahiyê ye, ciyê ku em bêjin civak li hevdu kom dibe, ziyareta hev dike, dost û nas û mirov û êdî tir û êdî tir hemî jî li hev dirûnin, derfeteke ku em careke dîtir hevdu bibînin û bi hevdu re kêf û şahiyekê em derbas bikin. Te dî navê bo cejna qurbanê ji bo xatirê qurban tê de têne şerjêkirin. Qurban li hecê jî têne şerjêkirin. Ew el hedî yan jî ku jê re dibêjin yekî yanî awayekî ji awaya şaştiyek di hecê de kiriye ne ruknê wê de ne di hîmê wê nade. Awayekî awaya şaştiyek kiriye yan jî kêmasî kiriye yan jî tiştek nikarîbû pêk bîne. Sedemekî tenduristî, sedemekî dîtir dîtir nikarîbû. Li wê derê de qurbana xwe li şerjê dike, li hecê hediya xwe li şerjê dike. Yan jî heger tiştek nekiribê jî li wê derê suneta Pêxember aleyhi selatü weselam li wê derê ew ji herê qurbanekî şerjê bike ji bo alîkariyekî bi feqîra re yan jî em bêjin nîzîkbûnek xwesteka nîzîkbûnê nêhta ku ya Rebî ez xwe nîzîkî te dikim tu qebûl bikê vê qurbana hinê ji min didim. Li vê derê jî suneteke Pêxember aleyhi selatü weselam suneteke ekîd e ser Pêxember aleyhi selatü weselam ji ber bi destê xwe kiriye dibêjin di jiyana xwe de di beran Pêxember şer jê kirine. Yek jê gotiye ya Rebî tu qebûl bikê ji bo Muhammed û malbata Muhammed aleyhi selatü weselam ya dêtir ya Rebî ji bo Muhammed û ummeta Muhammed tevayî ya Rebî divê qebûl bikê.